Dem baş xwendekarê hêja û delal ez pêvî me hûn baş bin ez mamoste Botam ya Mihemed were me mamosteya refa çaremîn ya branşê zanistê civakî ez pêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas bikin. Em pirtûka xwe vekin ser rûpela 104 waneya me jî sergotara wê bi navê dîrok e. Em binivîsînin. Dîrok. Ji xwe dema ku em dibêjin dîrok yanî di wê derkê de demek heye, bûyerek heye, cihekî diyarkirî heye. Di wê derê de ji xwe ev dîrok tê diyarkirin. Dîrok çi ye? Ji xwe dîrok zanistek e ku paşeroja mirovahiyê û avabûna gerdonê heta roja me ya îro dide naskirin. Û hemû nirxên mirovahiyê yê ku ava bûne jiyana civakê û civakbûyînê de jî ji me re de diyarkirin. Ji xwe wek me got dîrok bi çi tê naskirin, bi li ku derê ye û kengî ye û ji ber çi pêk hatiye vê van xala ji me re de diyarkirin. Wek me got dîrok Naskirina bûyerê ye, di hundirê bûyerê de wek me got çi heye dema ku bûyerê ji me re şîrove dike dîrok bûyerê şîrove bike. Çi jê çi xalê ku şîrove dike ino dîrok ew zanista ku vê bûyerê dixwîne ji me re cih diyar dike. Dem Sedem û encam. Encam. Em ji vê tiştê ku van bûyera şîrove dike bi cih diyarkirina cih û diyarkirina demê û bi diyarkirina sedemê û bi diyarkirina encama wê bûyerê ji lê re em dîrok dibêjin. Wek me got ji xwe dîrok jî beşeke ji zanista ye, ew zanista ku civakê şîrove dike û wê civakê bûyerên wê civakê dide diyarkirin. Piranî jî şerê di navbera mirovan de û di nava civakê de dire diyarkirin. Em hin dibêjin şerin di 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 em bêjin şerin çêbûne ew şeraya li filan cihî çêbû û di kîjan demê çêbû û sebeba wî şerî çi bû û encama wî şerî çi bû. Bi ser ketin yan bin ketin gelek êş hatin kişandin. Di wî cihî de dîrok van bûyeran û van şer û pevçûnan van tiştan ji me re şîrove dike û diyar dike bi van xala. Ji xwe dîrok wek me got dibe wek pirek di navbera dema borî de û dema niha de û dema bê de. Em bêjin em vir deynin. Dîrok. Dîrok wek me got çi şîrove dike dema borî. Dema borî, dema niha, dema niha em em behsa dema borî dikin. De çima em behs dikin ji bo pêşerojê. Ji bo pêşerojê. Wek me got dîrok dibi çi? Dibi pirek, dibi pirek di nav dema di navbera dema borî de û dema niha de û dema pêşerojê. Ji xwe wek me got ana em vê waneyê şîrove dikin di dîroka em bêjin di dîroka nozdê meha 11 2020. Di vê demê de ez vê waneyê şîrove dikim lê dema ku hûn lê temaşe bikin belkî hûn 2021 lê temaşe bikin belkî hûn meha yekê lê temaşe bikin yan meha didwa di wê demê de ez di dîroka dema niha dem lê ez cem we ez ê bibim dîroka dema borî yanî ew tişta berî mehkê derbas bûye hûn jî di wê demê de li min temaşe dikin ev şîrovekirin ji pêşeroja we re ye. Bi vî awayî ji xwe em dîrokê ji hev derdixin. Wek me got dîrok jî dibe du beş. Du beşê dîrokê hene. Beşek jê em bêjin em bêjin nivîskî ye. Û beşê din jî beşê din jî devokî ye. Ji xwe dîrok em bêjin bûye di beş. Di dîrok dema dema em behsa dîrokê dikin em dibêjin ev dîrokaya bûyî di beş. De beşek jê nivîskî ye û yek jê jî devokî ye. Ji xwe nivîsîn di kengî derket di dema Somera de derket. Nivîsîn cara yekem di dema Somera de derket. Lê yan devokî ew wan devokî nehatiye Em bêjin nehatiye nivîsandin. Em bêjin di do sedîn, di do ji sedî hatiye nivîsandin lê lê 98 jî nehatiye nivîsandin. Em bêjin di do ji sedî, do ji sedî hatiye nivîsandin lê 98 nehatiye nivîsandin. Piramî em a nenivîsandî dibînin ji ber ku kesê ku dîrok dîrokê ji me re şîrove dike em ji wan dibêjin dîroknas. Ev dîroknasana ji me re dibêjin dibêje temenê gerdûnê, temenê jiyana mirovahiyê ku mirov li ser rûyê erdê çiqasî jiyan kiriye ji me re dide diyarkirin dibêje. Dibêjin ji ji çar heta 5 milyon sal mirova li ser rûyê erdê jiyan kiriye. Ji çar heta ji çar heta 5 milyon sal milyon sal mirova ser rûyê erdê jiyan kiriye. Lê em bêjin temen yan emrê nivîsandinê çiqas e ya emrê wêna ji 5 Heta 6000 sal e. Ji xwe ji 5000 heta 6000 sal e eva ya ke ji xwe em bêjin di dema Somera de ye, ji dema Somera hatiye nivîsandin. Em bêjin pê çiqa emrê mirova çiqa mirova jiyan kiriye bi çar heta 5 milyon sal jiyan kiriye lê nivîsandin çiqas e? Nivîsandina hatiye derketin ji 5 heta 6000 hezar li vê de. Hezar li vê derkê em bînin bê çiqa demeke kurt nivîsandin hatiyî derketin û dîrok nivîsandiye ji dema Somera di jixwe ev nivîsandinaya jî dîrokê şîrove dike kesê ku ew dîrok danîne jî li gorî bercewendiyê xwe yanî dembêjin di dema ro Somera de be di dema desthilatdariyê Ev dîrok hatî nivîsandin lê kesê ku nexwestiye dîroka wa binivîsîne ew dîrok nenivîsandine yanî li gorî tu bêjî ramyaran li gorî ordaran li gorî ên kesên wê demê desthilatdarî dikirin nivîsandin li gorî wê demê ev dîroka ya nivîsandin lê dîroka gelek kesan nehatiye nivîsandin lê bi awayekî devokî xwe berdewam kiriye û awayê şêweyan ji xwe ji me re diyar dike wek peykerên li girê navok berî bi 14,000 sal berî zayînê dide diyarkirin ku ew dîrokaya ji demeke kem de ye û bi awayê bi awayê şêweyan li ser dîwara hatiye nivîsandin ew dîroka wan mirovan ne ji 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 pênc yan 6000 sal e ji berî wana bi 14,000 sal heye yanî dîrokê xwe bi awayekî devokî a ku nehatî nivîsandin bi awayekî devokî û bi şêweyên ser dîwar û peykera xwe domandiye. Wek me got li Someran jî cara yekem ev nivîsîn derxistinê em binerin bê nivîsîna Someran bi çi awayî dihat nivîsandin yan bêjin bi çi zimanî bû yan bêjin bi çi nivîsandinê bûn. Ji nivîsandina berê digotin Nivîsandina mîxî a Someran nivîsandina mîxî bû. Yanî em bêjin mîx çi ye? Bizmar. Em wek em bêjin ah bizmar çawa ye? Bizmar ah wilo ye. Ne? Em dinarin. Lê em bêjin li ser gelek peykerê dîrokî em dibînin nivîsandinê Somera em dibînin ku ah bi vî awayî hatiye nivîsandin yan bi vî awayî hatiye nivîsandin. Ji xwe ev awayana jî tîpa tîpê wanî berê bû lê dema niha tîp hatine guhertin û hêsandir bûne û pêşketin war çêbûye. Dema ku nivîsîn datanîn bi rengê bizmar datanîn. Yanî zanyarên henin dibêjî dîroknasin henin dikarin van nivîsandinê li ser van peykera ji me re bixwînin û şîrove bikin. Kesên ku dîroknas van karin bixwînin. Lê li cem Misriyan jî nivîsandina di pêşket ji wan dibêjin nivîsandina a şêweyan bi awayan yanî em bêjin li ser peykeran jî yan li ser dîwarê Hramatê Misrê jî em dibînin van şêweyan dibînin. Ji xwe ev şêweyan jî wek çûk in, wek tibê jî wek bizmar in, wek perêk, perîkê kevokan yan mirov jî sûretê mirovan in jî û gelek peyker em dibînin. Yanî tibê jî dîroka wan qiralê Ferewniyan ên dema Misriyan de em dibînin bê çilo Yani dibêje çîroka wan dibêjin bi awayan li ser dîwaran dema ku mirov avê dide destê qiral yan xwarinekê di destê wî ew şêweyana ji me de diyarkirin û nû qiralek hebû dibêje kesî ber destê wî hebûn wek me'rekî li ser serê wî bû ew me'reya jî dibêje Qiral diparast, em dibînin sûretê şêra ser dîwaran yanî gelek awayan dibînin wek me got nivîsandina mêxî bû a Somera lê pêş ket û cem Misriyan jî bi nivîsandin bi şêweyê awayan bûn bi resma bûn yanî vê awayî dihat fêmkirin. Ji xwe em çima em fêrî dîrokê dibin? Em binerin bê çima em fêrî dîrokê dibin? Eger mirov dîroka xwe nas neke nikare Nikare dema niha jiyan bike, pêşeroja xwe jî diyar bike. Dema ku em dîroka xwe nas dikin, em fêrî dîroka xwe dibin û fêrî pêşketinê dema mirovahiyê jî çêbûye em dibin û fêrî nasnameya xwe jî dibin, nasnameya xwe jî nas dikin. Lê wek me got bûyerê ku dema çê dibin ew bûyeraya bi cih e û bi dem e û bi sedem e û bi encam e jî. Ji xwe wek me got dema mirov dîroka xwe nas dike, rastiya xwe jî nas dike û civaka xwe jî nas dike û pêşketinê bi civaka xwe jî re nas dike û di nav de jî nasnameya xwe nas dike. Em binerin ku benda li binî çi merdanî ne. Benda binî ji mer danîne paşeroj, paşeroj û roj û pêşeroj. Em binivîsînin. Pêşeroj. Ji xwe wek me got ji mer danîne paşeroj û roj û pêşeroj. Yanî dema boriyê û ev roj dema nihayê rojan tê dijî û ev waneya ku em dijî em bêjin ji paşerojî re ye. Yanî vî awayî paşeroj dema borî û dema nihayê û dema bê ye. Ji xwe bi vî awayî wek rismeyekê danîne ku bê diyarkirin. Ji xwe bendek li dawiya waneya me heye ew bendaya ji me dibêje çi? Em di destpêka dîrokê de dijîn, dîrok di roja me ya îro de veşartiye. Wek me got di hundirê mirov de wek em bêjin dîroka mirov bi xwe heye. Dema ku ez dîroka xwe mînak ez vegerînim, dema ez çêbûm kengî bû, Dema ku ez ser niga kengî ketim kengî bû, dema ku ez derbasî dibistanê bûm kengî bû, dibistana seretayî a navîn yan zanîngeh yan ku ez bûme mamoste yan bûyerê serekeyê bir çêbûne di hundirê nava min de ne. Yanî wek em bêjin dîrok di hundirê mirov de veşartî yan heta dema niha jî veşartî yanî ew dîroka derbasbûyî Bi me re ye û ewana wek me got mînak ser xwe me diyar kir yanî di dema niha jî di bi me re hilanînê yanî bi me re ye em bêjin bi me re veşartiye. Ji xwe vî awayî em waneya xwe de bi dawî dikin û em derbasî pirsên xwe bibin. Em derbasî pirsên xwe bin, pirsa me yekemîn dibêje dîrok çi ye? Em binerin bê dîrok çi ye ji xwe bersiva pirsa me em dikarin ser rûpela 104 her du rêzên destpêkê Em bersiva wê bidin. Em bêjin dîrok zanistek e ku paşeroja mirovahiyê û avabûna gerdonê heta roja me ya îro dide nîşan. Nîşan. Dide nîşan. Pirsa me yê duyemîn dibêje sûdên sûdên xwendina dîrokê rave bike. Em çi sûdê ji dîrokê digirin? Em binerin bê em çi sûdê ji dîrokê digirin. Dema em dîroka xwe dema ku em dîrokê dixwînin em fêrî dîroka gerdon û pêşketina mirovahiyê re nas dikin. Pirsa me duyemîn dibêje sûdên xwendina dîrokê rave bike. Em binerin dema dîrokê em dixwînin em pêşketina mirovahiyê û çêbûna gerdonê nas dikin. Pirsa me siyemîn dibêje dîroka cihê ku hûn lê dijîn lêkolîn bike. Em li herêma Cezîrê ji xwe ev pirsaya di hundirê pirtûkê tune em li herêma Cezîrê dijîn ji xwe li herêma Cezîrê gelek tu bêjî gelek şeristanî hebû em bêjin li Girê Mozal wê derkê horî hebûn ji xwe ew tê berî zayînê dîroka wan a kevnare horî lê jiyan dikirin û şaristaniyek mezin bû rêveberiyek mezin dikirin em bêjin li serê kaniyê mîtanî hebûn yanî em bêjin li her derê şaristanîk hebû û dîroka vê xakê jî kevnar e. Ji xwe vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û bimînin di xêr û xweşiyê de.